Silav, evro bername Aramiya Derûnî de em dê behsê babetê derûn û cesedî keyn. Geleka seyr e, gelekê ji me gelek îhtîmamê didene cesedê xwe. Ka çi bixwîn dirist e, çi nexwîn ya xerab e. Çi bixwîn ka çi tişt yê baş e em bixwîn, gelek îhtîmamê bideynê, çi tiştê xerab e ka em xwe jê dûr bixîn. Gelek cara ev hesasiya me an ev giringî pê dane heta radeyekê ye ku em di ser wan babet wan xwarina dixînîn. Ka ev xwarina çend kalorî tê de ye? Dê çend bîte egerê qelewiya me? Belê êkî ji wan êkî ji sadê ji wê hesasiya em deyne cismê xwe anku cesedê xwe em nadeyne derûnê xwe. Ka çi tiştê baş e ku em nêzîkî bikeyn bo derûnê me, derûnê me pê aram bibîtin an çi tiştê xirab e xwe em dûr bixîn dûr bixîn da ku derûnê me pê têk neçîtin. Ew tiştê em tam keynê bo cesedê xwe bi rêka devî tête tamkirin. Belê ew tiştê em tam keynê bo derûnê me bi rêka çava û guha tête tamkirin. Anku herdem bêjin em hêz în, me çi mişkilê derûnî nînin. Bes gel borîna demî de dê bînîn ev kese yê maye bin komeka arîşê derûnî de an komeka axiftinê negotî ku hemî hêza cesedê wê jî yê birî, heta radeyekê ku girnijînek jî bûyî zehmet ketî. Gelek cara arîşêt me yê derûnî kartîkê ser cesedêt me diketin û her wesa berûve jî gelek cara arîşêt me yê cesedî di demê ku gelek dirêj bin kartîkê ser derûnê me diketin. Belê em şên bi rêka cesedê xwe anku bi lêka leşê xwe hindek kiryara bikeyn ku kartêkerneka baş ser derûnê me biketin. Bo nimûne em hindek çalakiya bikeyn bo çalakiyêt leşî bikeyn. Çalakiyêt leşî ew livînên em rojane dikeyn. Livînêt berdewamê rojane wekî paqijkirina malê, karê di nav bîstanî de, paysîk li hajûtin. Ev çalakiyet bîte egerê îfrazbûna hindek hormona. Êkê ji wana çalakiyêt leşî ne. Çalakiyêt leşî ew kiryarên em rojane şên encam bideyn. Wek paqijkirina malê, karê di nav bîstanî de, hajûtina paysîklê. Ev kiryar e yan ku ev çalakiyê di nav leşî de, ev çalakiyêt rojane em encam bideyn bîte egerê îfrazbûna hormoneka Baş nav mêşkî de bîte egerê başiyek bi nav derûnê mirovî de anku derûnê mirovî geştir lê tê de. Peywendiyê civakî ne. Ev peywendiyê civakî ew in ew ê di rojane em dikeyn serederiya me digel dewrûberê me, têkeliya me digel dewrûbera, gel hevala. Ev têkeliye anku ev peywendiye gelek bûye baş in. Her wekî xwarineka saxlemet bû cismê te, her weka xeweka dirist te bû te, giringiya wê gelek e. Û bîte eger hindê ku pêngaveka baş bo derûnek aram tu pavêjî. Ya sêrîtir xewa aram e. Xeweka baş ya rêkxistî ya dirist bo derûnê te gelek gelek ya harîkar e. Çunku ew kesê xewa wan ne ya rêkxistî bîtin çar cara pitir ji kesê normal an kesêt adî muerezê nexweşiyên derûnî ne ji bara pitir ji wan nexweşiyê derûnî nexweşiya xemokî ye. Babetê me ev rûke ser derûn û cesed bû. Ta babetekê dî li ser aramiya derûnî xwe dê digel hev.